Her demê navê binemala Maldînî li Îtalya dihête gotin, êkser hemû yarîker rêzê li dîroka vê binemalê digirin. Ji ber ku ya Maldîniyê kur û yê babkirî ne tiştekê biçûk e. Û gelek berebabên dihên dê rêzê li karê wan girin û çîrokên wan bo kesên dî vegerin. Paolo Maldînî rêbaza babê xwe girt û piştî hatina wî bo ser dinyayê li rêkeftî 26 ê Xuzeyrana sala 1968 ê kefte di nav pêlên futbola Îtalya de û her zû vê yariya xweştivî cihê xwe di nav dil û mêşkên wî de kir û li sala 1985 ê yekem car wekû yarîkerekî yedek di Gelyana Mîlan hate dîtin û ji ber ku şiyanên wî yên leşî û hêza wî diyar bûn yekser berpirsên Mîlan pê daxbar bûn û digel rahênerî wî axiftin ku bibîte yarîkerekî serekî û li sala 1988 ê yekem yariya xwe bi dirêsê hilbijartiye Îtalya bû jiyê di bin 21 saliyê de kir. Û li Mundiyala sala notê pişikdarî digel hilbijartiyê êkê Îtalya kir û li ser destê hilbijartiyê Ercentînê bi lêdanên êklaker hatine dûrkirin. Belê astê Maldîniyê bilind ew gelek berniyaz kir. Maldînî bo hilbijartiyê welatê xwe pişikdarî di çar mundiyalan de kiriye û di sê kupên neteweyên Ewropa de jî dirêsê Edzûrî kiriye ber xwe û digel yana xwe Mîlan 74 yarî Champions Leaguê de kirîne û 16 yarî di qaremaniya Kupa Êketiya Ewropa de encam dayne. Maldînî li ser astê cîhanê dihê hejmartin yek ji baştirîn yarîkerên layê çepê û hêla berevaniyê. Ta gihiştiye wî radeyê ku Ronaldoyê Berrazîlî wisa pesnawî biket û dibêjît ez hemû dema çûme wî layê Maldînî lê neba. Destkeftên Maldînî li ser astê xola navxweyî heft nasnav bûn û pênc kupên Supera Îtalya û pênc nasnavên Champions Leaguê û sê nasnavên Kupa Supera Ewropa birîne. Û li ser astê takekesî rîkorda pişikdariyê di qaremaniyên derekî de li ser navê wî ye. Û bileztirîn gola qaremaniya yaneyên Ewropa li çirka 51 li sala 2005 li ser yana Liverpool ser navê wî ye. Her dîsan mezintirîn yarîker bû dişêt Champions Leaguê de golê biket. Li dawiyê 302 yarî bo Îtalya û 902 yarî bo yaneya Mîlan tenê çend rêzan da em neşên derbirînê ji vî qaremanê cîhanî bikeyn.